Belê me got rewş li Rojhilatê Kurdistan û Îranê jî aloz e, bi roja ye xwenîşandan hene xelk li kolana bûn. Çaverê bûn guhertinek li wê derê çê bibe, gelo wê çi li Îranê rû bide, wê bandoreke çawa li Rojhilatê Kurdistanê bike, wê bandoreke çawa li welatên cîran bike, ez ê ji akademîsyen û pisporê Îranê birêz Mehmed Akîf Koç bipirsim. Niha mêvanê me ye. Dem baş birêz, tu bi xêr hatî Rûdawê. Çavê her kesî lê bû van rojan em. Merhabalar, hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Belê, tu bi xêr hatî. Çavê her kesî lê bû van rojan Emerîka êrîşî Îranê bike. Lê îro ziman hinekî hate guhertin. Egera êrîşê gelo bi temamî nema yan hate li paşxistin? Ez wisa bijim ku piştî ku ev bûyer berdewam bûn ji heta heştê mehê ku piştî daxuyaniya fermî ya Wezîrê Derve yê Iraqê heta heştê mehê di nava xwepêşandanan de dibêje çi pirsgirêk nebûne, dibêje ku em daxwaziyên xwepêşanderan fêm dikin lê piştî heştê mehê û pê de dibêje ku Tundûtîjî ketiye nav de, di nava xwepêşanderan de tundûtîjî hatiye bikaranîn. Yanî ji heşt heta dehê mehê de ev tundûtîjî zêde bûye. Di vê demê de jî hikûmeta Îranê gelekî bi tundî destwerdan di wan cadeyan de kiriye û di encama vê destwerdana tund de jî Amerîka got ku îhtîmala destwerdanê heye û ev zêde kir. Lê di qonaxa ku niha em tê de ne, Yanî berî niha xwepêşanderek hebû ku derbarê wê de mafê biryara bidarvekirina wî hatibû dayîn û nûçeya wî jî hatibû belavkirin lê Amerîka helwêsta xwe tund kir û li qonaxa ku em niha gehiştine de yanî erkê desthilatdariyê ku piştî ku ev daxuyaniyên Amerîka ji ber çav girtine gotiye ku kesê ku heta neyêne bi dadgehkirin nayêne îdamkirin. Û yek ji wan weke Îrfan Sultanî ku behsa wî jî got ku Îran dibêje nehatiye bidarvekirin yanî gotiye ku îdam jî nabin yanî dibe ku tenê cezayê zîndanê li ser wan hebe yanî ev kesên ku di van xwepêşandan de hatin girtin eger heye ku cezayên sivik bidin van û nayêne bidarvekirin û Amerîka jî got ku piştî wan daxuyaniyan got ku Hem ji aliyê desthilata dadweriya Îranê hem jî ji aliyê Wezîrê Derve Îranê ku ev daxuyanî hatiye, hinekê ji bo ku astê terên xwe gotinên xwe kêm kir. Yanî ji qonaxa em tê de ne di astê Îranê de gelekî bersivên tund nehatine. Yanî aliyê Amerîka jî ev tundtir nekir. Lê egera îhtîmala wê heye. Ez wisa bijim ku weke ku ya ku li Iraqê hate kirin ku bi giştî çûn ez vê yekê nabînim wisa tiştekî wisa çênabe û Amerîka di vê qonaxê de vê yekê neke. Lê di pêşerojê de çi be em nizanin lê di vê qonaxê de karekî wisa neke. Lê ev di babetê hinekê Bordûmankirina cihên giring bi taybetî Spayê Pasdaran, yanî ez bawer im ku ev yek dê çê be di dema li pêşiya me de girêdayî vê asta aloziyan ku derkeve em dikarin vê îhtîmalê bibînin. Ez nikarim bêjim bi temamî sifir bûye lê îhtîmala vê yekê ku Amerîka lê de bi temamî sifir nebûye lê di vê qonaxê de hinekî îhtîmal hinekî lawaz bûne li em Belê. Ez vê tiştekî gelekî Belê, belê. durist nabînim Belê, ku em birêz Koç êriş lê bê kirin. rewş li Îranê bi awayekî giştî bi rastî xerab e. Aborî xerab e. Xelk hema bêje piranî li dijî vê hikûmetê ye, li dijî vê rêveberiyê ye. Amerîka û Îsraîl jî li dij in. Di vê rewşê de wê Îran çiqasî karibe, rêveberiya Îranê çiqasî karibe li ser piyan bimîne? Yanî eger pere nebe yanî gotineke Silêman Demirel yê Serokê berê Tirkiyê he dibêje dema ku tawaya te betal be em yanî qablemeya betal dikare hemû desthelatekê li ser karê rake. Heta ku ev krîza aborî hebe li Îranê ev nearamî dê berdewam be û em ê berdewam vê yekê bibînin ji ber ku ev hinekî jî girêdayî ye bi Mijara atomî ve ku di sala 2000. 2014 de rêkeftinek hatibû kirin derbarî vê de lê Trumpê di sala 2016 piştî ku hate ser kar yek ji wan karên ku kir ev rêkeftin betal kir. Yanî piştî sala 2017 ve Li ser ev givaşa li ser Îranê zêde bûye. Niha ji nerîna xelkê Îranê ve tiştekî wisa heye, welatekî 93 milyonî ye, yedekên we yên herî baş yên neft û gazê hene, lê ev nabe sedem ku jiyana we xweş be. Yanî di warê aborî de ev tiştekî baş were neyane. Yanî xelk vê yekê Qebûl nake, yanî ev welatî di her rewşekî de dixwazin ku jiyaneke baş û dewlemendiyek bi wan hebe. Ji ber vê yekê ez dibînim ku ev dorpêçên ku li ser Îranê heta ku berdewam bin, xelk jî dê ev alozî û xwepêşandan jî dê berdewam be. Ji ber ku di welatekî ev qas mezin de ku tu nekaribî gaz û neftê bifiroşî, pîşesaziya navxwe jî heta astekê dikare bi. Yanî pereyê Îranê li hemberî dolar bihayê xwe ji dest dide û yanî giranî çêdibe û bêkarî zêde dibe. Tu nikarî gelek vê yekê qebûl bikî. Ji ber vê Îran li gel Rojava bi taybetî li gel Amerîkayê derva mecbûr e ku gavan bavêje û rêkeftinê bike. Yanî bêyî ku rêkeftinê bike nikare ji vê krîza aborî derkeve. Helwesta Tirkiyê eger tu hinekî ji me re behs bikî Hakan Fîdan hewl dida li gel Araqçî biaxife, çend caran axifî. Tirkiye dixwaze çi bike gelo? Tirkiye li dijî vê yekê ye ku destwerdaneke serbazî li derve bê kirin, yanî çi tişteke nayê qebûlkirin. Niha Siûdiye jî red dike, lê li ser erdê hinek tiştên cuda hene. Tirkiye li gel Îranê peywendiyên aborî yên nêzîk hene. Peywendiyên wan yên nêzîk di warê rast e di warê siyasî de yanî hevrikiya li hevdu dikin lê peywendiyên wan yên nêzîk gelek hene. Li Qefqasyê li wan rast e hevrikiyê wan hene lê di dawiyê de yanî cîraneke evqas mezin cîranekê ku Nikarin wisa dijminê hev bin. Yanî Îran 93 milyon kes e. Yanî dikarim bêjim ku yek li ser sê wan Tirk in. Yanî li gel Tirkên li Tirkiyê xizm in. Kurd hene, Ereb hene yanî li gel Tirkiyê ev kesên ku li van du welatan dijîn gelek nêzî hev in, wekî hev in. Yanî ji ber vê kes naxwaze li gel welatekî ku xizm û kesên wan tê de dijîn Ne aramiyek û dagîrkariyek e. Bi taybetî em dibînin li Sûriyê di şerê navxweyê Sûriyê de me dît ku berdewam tiştekî dînamîk dibe ku dubare koç zêde bibe bi milyonan kes yanî dikarin ber bi sînorê Tirkiyê bijin. Ev bibe sedema derketina pirsgirikên aborî, pirsgirikên mirovî yanî bi taybetî. Hemû vana bi tena serê xwe dibe sedem ku fikar li cem Tirkiyê çêbe, yanê Tirkiye di vê mijarê de bi taybetî li dijî destwerdana serbazî û dagirkeriyê lê ji aliyê Tirkiye ji aliyê kişê vê nebije ku bila di destê Îranê de çeke atomî hebe her dema ku bixwaze bila bikar bîne. Tirkiye vê jî naxwaze. Yanê Tirkiye dixwaze ku li gel Rojava û Amerîka ve be dixwaze ev bi hev re bêne cem hev û çareseriyekê bo vê yekê bibînin. Yanê di sala 2010 de ev rêkeftina ku hate kirin di navbera Ehmed Nijad da Silva û Erdogan jî tê de bû. Yanê di vê yekê de jî helwesta Tirkiye ev bû ku bila di destê Îranê de çekê atomî nebe lê ji aliyekê din ve Yanî nabe ku bi her dem Îran di bin givaşê de be û ji aboriya cîhanî bi temamî bê dûrxistin û givaşê li ser bê kirin ev jî ne rast e. Yanî ev givaşane û ev endamên ku hene yanî gelekî dijî hev in di siyasetê de. Zor zor spas birêz Mehmet Akîf Koç, akademîsyen û pisporê Îranê tu mêvanê me bû zor zor spas.